Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyeti. Sadakallahul azim Sûretê Beyîne ayeta hefta. Bi navê Xwedaya Dilovan û Dilvîn hûn tevde bi xêr û xweşî hatin bernama me li ser mijara xêrtirînê afirinderan. Weke got ayeta pîroz de jî hate ziman İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti. Ew ê ku îman anîne û emelê salih kirine. Ulaîke hum xeyrul beriyetî. Ew in ê ku xêrtirînê afirenderan e. Yanî te dît em dibêjin de xêrê xêrtirînê kaînatî ne. Yanî xêrtirînê kaînatî de ne yanî. Ji xeynî Xweda dûv Xweda re afirenderê Xweda di nav temama de mexlûqê Xweda yanî bi zimanê erebî ku em bêjin di nav temamê mexlûqê Xweda de ê bi xêrtir ew însanê ku îman bêne û emelê salih bike. Îca tebî di vir de îman çi ye û emelê salih çi ye? Yanî heme li gor ku mijara me jev dûvdirêj nebe, te dît ev nerîna klasîk e ku dibê amentu billahî we melaîketî we kutubî wel yewmil axirî we bil qedrî xeyrî we şerrî minallahi teala wel be'thu ba'del mewtil heqqî û şert pênc şertê îmanê û şeş pênc şertê îslamê û şeş şertê îmanê. Evana tebî di zemaninde alima xebat kirine û ev em bêjin ew derxistine ortê yanî. Yanî evana ne go yanî ji teref Xwedê ve hatine çêkirin waya Xwedê gotiye. Ama mixabin tiştine ku ji teref Xwedê ve hatine gotin û Xwedê farz kiriye, wacib kiriye, bi ayetê sabît kiriye nexistine nava va de. Yanî bi kurtayî şertê îmanê û şertê misilmanbûnê qebûlkirina temam û emr û nehyê Quranê ye. Lewra, lewra ez dubare dikim yanî te dît berev tiştina dixwazê wilo kurt Yanî şertê îslamê pênc in ev kurtayiyek e yanî. Şertê îmanê jî şeş in ev jî kurtayiyek e yanî. Feqet ev islaheta hana ev çêkirina hana ne got Xwedê çêkiriya. Alim ne zemanê berê rehma Xwedê li wa bê Xwedê meşxêra wa jî mehrûm neke çêkirina. Feqet di vir de Bi tevahî bi yek peyvê gava ku merev bêjê, şertê îmanê û ê îslamê her du ew e ku merev Quranê qebûl bike. Û hemû tiştê nava Quranê de, neva her pênc weya şeşê ku hatine nivîsandin û weya hatine ezberkirin û weya bûne gelenek, ne ev tenê ne. Yanî meqseda min pê jê bê fehmkirin ku belê şertê îmanê ne pênc ê, şertê îslamê ne pênc ên û şertê îmanê jî ne şeş in. Şertê îmanê jî û şertê îslamê jî ew e ku merev temamê wehyê qebûl bike. Ew wehya ku Xweda Ezewecella bi wasîta Cibraîl ji Muhammed aleyhîsselam re şiyandiya, temamê we ayeta, wa emra, wa nehya merev qebûl bike. Lewra ayetek ji wana, neheyek ji wana ne wê qebûlkirin, eva dibe sebebê kufrê, eva mana wê neûzûbillah ji îmanê derket, bû murted yanî. Bi wî awayî divê merev xwe şik fehm bike ku belê îman ew e ku temamê Quranê tiştê ku dibê bike tu bikê û tiştê ku dibê neke tu nekê. Yanî li gora qudretê, li gora zemanî îcî malûm e ev mijar dûvdirêj e yanî. Ama bila ev bê fehmkirî. Şertê îmanê û şertê îslamê ew in ku belê merev wehya îlahî bi tevahî bê kêmayî qebûl bike. Îce di vir de yanî li gora ku zemanê me têra me bike wilo bi kurtayî em ê li ser mijara xwe sekinin yanî me got ya xêrtirînê afirêndere di kaînatî de yanî xêrtirînê mexlûqa di kaînatî de çi ye, kî ye? Ew însanê ku îman anî û emelê salih kir. Êce mesela em ê got ya me got şertê îmanê ne şeşe tenê ne. Ev were bi ayeta pîroz yanî ayet dibêjê ne ku ez cem xwe dibêjim. Leysel birra en tuwellu wucuhakum qibelel meşriqi wel mexribi welakinnel birra men amene billahi wel yewmil axiri wel melaiketi wel nebiyine ve atel male ala hubbi zewil qurba wel yetama wel mesakine ve binis sebil. والسائلين وفي الرقاب وإقام الصلاة وآتى الزكاة والمفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. سورة بقرة آية 177. Yani dibe qencî başî ne ew e ku hûn berê xwe bidine meşriq û weya mexrib. Wextê ku ayeta ku zemanê qible berê weke ku hûn dizanin Qudus bû vê dawiyê bû Ka'be. Di wî asnayê de wextê ku qible hate guhertin em çilo bêjin tantane çêbûn, nîqaş çêbûn hinka ku çima falan vesaire vesaire Xweda Eze ve Celle hingê ev ayeta şiyand. Yanî ku qencî ne ew e ku hûn berê xwe bidine şerqê weya xerbê. Belkî qencî ew e ku hûn îmanê bi Xweda bênin û bi roja axiretê bênin, bi melaîketê Xweda bênin û bi pêxemberê Xweda bênin. Îja ev wilo bi yekî em ê bêjin yanî. Ewelen baweriya bi Xweda yek. Baweriya bi roja axiretê du. Baweriya bi melaîketê Xweda sisê. Baweriya bi temamê kitabê pirtûkê ku Xweda şiyanna çar. Baweriya bi pêxemberê Xweda pênc. Dana mal ji boy Xweda. Ayet vekirî dibêje yanî, Ve atel male ala hubbîhî. Yanî ji bo Xwedê dana malê xwe. Va mesela yek li wê zêde bû yanî. Însanekî ku malê xwe ji bo Xwedê nedê qesîsiyê bike ayetê dî jî hena çênabe yanî. Îca di vir de jî heta yanî asnafê merev mal ji bo Xwedê bidê kê? Ayet wê jî dibêje yanî. Ve ati zel qurba ala ve ati l mala ala hubbihi zewil qurba wel yetama wel mesakîni we bin sebîli we saîlîne we fir riqab. Bidê malê xwe bidê kê? Bidê xizmê xwe, aqrebayê xwe yanî malbata xwe û bidê sêwiya, yetîma, bidê wana û bidê xizanan, feqîra, jaran û bidê rêwiya û bidê gerhoka, perseka, û bidê kole û esîra. Malûm e rewşa dîrokê, rewşa dinyayê tê guhertin. Gelenek têne guhertin, kevneşopî têne guhertin, çandê mileta, çandê qewma tê guhertin. Yanî belkî îro ew koletî û esîrtiya ku weke donema ku bîst û hezar niha bi 1400 salî wehî hat, Quran hat û şer û pevçûn bi tivingê bê belkî tiving jî nebû bi şûr bû, bi şûr û mertala bû, bi rima bû îca însan dihatine esîrkirin û însan dibûne kole. Bi wî şeklî nîne ama Li gora min dinya modern îro dîsa ew koletî û esirtî dewam dike yanî. Bi çi şeklî? Yanî bi vî şeklê ku îro mesela nasnama miletekî, nasnama qewmekî, nasnama welatekî wextê newê naskirin eva bû koletî û bû esirtî yanî. Yanî mesela îro em bêjin em di esrekî de dijîn, em di ortamekî de dijîn, em di dinyayekê de dijîn, di wê dinyayê de, di vê dinya ku îro em tê de dijîn her netewekî, her miletekî xwedî bûne dewlet. Heta ji hinek mileta mesela îro em bêjin 22 heb, 26 heb Dewletê ereba hene yanî bi vî şeklî yanî mesela pê şeşekê tirka hene bi vî şeklî yanî mesela ê farisa hene du do sê bi vî şeklî yanî evê gelê musulman in eva xelqê ez musulman dibêjim yanî ama hinik milet hene weke kurda ku hîn nasnama wa di zagonê welatiyê wa de nayê naskirin yanî eva bû çi eva bû esaretî yanî. Mana wê na demekî malê xwe bidina wa însana ji bo Xwedê ji bo ku ji koletiyê û esaretê xilas bibin. Mana wana li ser wî însanê ku esîr e, ku kole ye, weke îro ku neteva wî nayê qebûlkirin, nasnama wî nayê qebûlkirin, bira li kîja welatê dinyayê bê? Îro mesele gelek welatê dinyayê hene pê şeş heb netev dua de têne qebûlkirin, pê şeş heb, deh heb. Nasname di wa de têne qebûlkirin yanî. Ema wexta îce di wî welatî de, di wî heremî de nasnama miletekî û qewmekî newê naskirin mana wêna çi ye? Evena modern koletî, modern esîrtî ye yanî. Îce ji bo ku ew ji wê koletî û esîrtiyê xilas bibin Xweda Eze we Celle dibê malê xwe bidine wa jî yanî. Mana wêna berxwedana azadiyê û xilasbûna ji esaretê û koletiyê emrekî îlahî ya ji şertê îmanê ya. Te dît di kevneşopiya herêma me de dibêjê dibê serê bê xîret naçe cennetê. Dibê hinek dibêjin dibê hedîs e yanî mesela li ser derê cennetê nivîsandiye gotiye ew serê bê xîret naçe cennetê yanî. Yanî wextê ku merev bi hev dê ozeta vê awama şertê îmanê ne ku heme wilo ew şeşê tenê ne yanî temamê umûrê îlahî ne, temamê emrê îlahî ne, temamê emrê Xweda ne û ne yê Xweda ne yanî. Belê. Me got çi? Me got şeş dana mal ji boy Xwedê ye, ji kê re? Me esnafê goyê mal ji wa re ê dayîn me Xweda Eze we Celle ji me re gotiye. Îca a di dua kirina îca a hefta kirina li mêjê ye. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş a hefta kirina li mêjê ji bo Xwedê. Meriv ji bo Xwedê li mêja xwe bike. A heşta dana zekatê ye ji bo Xwedê. Meriv ji bo Xweda zekata xwe bide. A niha pêkanîna soza xwe ye yanî. Wextê ku ayet hene di Quranê de vekirî tê gotin wextê ku we we'dek, peymanek çêkir hûn li ser wa we'd û peymanê xwe bibênin yanî. A diha sebra xizanî û nexweşiyê ye. Yanî di zemanê tengayiyê de û di zemanê ferahiyê de, di xizaniyê de jî di nexweşiyê de jî merev sebir bike yanî. Sebra Xwedê bike yanî. Tebî yanî merev Tiştê ji merev tê, tiştê qeweta merev digihiyê merev berxwedana xwe bike û dawiyê sebir bike yanî. Ev jî çi ye? Şertek şertê îmanê ye. Ha evên rast û dirust in, evên Xweda xwedî parêzer in ev in. Yanî ew ê ku xwe diparêzin ev in. Yanî wesfê va însana temama yanî ew ê rast û durist kî ne? Ew ê ku baweriyê bi Xweda tênin, ew ê ku baweriyê bi roja axretê tênin, ew ê ku baweriyê bi meleketê Xweda tênin, ew ê ku baweriyê bi pirtûk kîtabê Xweda tênin, ew ê ku baweriyê bi pêxemberê Xweda tênin, ew ê ku malê xwe ji bo Xwedê xerc dikin, ew ê ku zekata xwe didin ew ê ku li meja xwe dikin, ew ê ku sozê xwe pêk tênin û ew ê ku di xizanî û di nexweşiyê de sebrê dikin. Evên rast û durust ev in û evên xwedî ku xwe diparêzin yanî. Îşte yanî Xweda wa diparêze yanî. Ev çi ne? Ev awsafê mumina ye, awsafê îmanê ye, elametê îmanê yanî. Mana wê na Go, Temamê umûrê îlahî ku di Quranê de gotine bikin ji îmanê ye û gotiye nekin ji îmanê ye. Yanî tiştê ku Xwedê Teala gotiye emir kiriye ku bikê ew ji îmanê ye bira çi bê temamê ayet e. Yanî ayet nedî jî hene tişt nedî dibêjin. Mesela di vir de me ev deh anîne ziman. Di ayet nedî de hene ku mesela Mijar nedî têne ziman yanî mana wêna em bi vêna newne xapandin. Şertê îmanê bi tevayî ew e ku temamê emrê Xweda bê îtaatkirin bê bikaranîn yanî û nehyê Xweda bê redkirin bê qedexekirin yanî. Evana bi vî şeklî bi kurtayî me mesela îmanê anî ziman yanî. Êca qencî çi ye? Me got ya, Innellezîne amenû ve emilu's-salîhatî, Ew ê ku îman anîne û emelê salih kirine, ulaîke hum xeyrul beriyetî, ew in xeyrê afirênderan, xeyrê mexlûqata ew in yanî. Êca bi tevayî em ê li ser qenciyê bisekinin jî. Karê qenc çi ye? Karê qenc ew e yek ku tu bi xwe bikê, di do tu bi civaka xwe bikê. Yanî du mijar hene. Qenciyê tu bi xwe bikê û tu bi civaka xwe bikê. Yanî cudatî di nav qabeyna qenciyê de nîne. Yanî pêkhate di do ne, tu û civak in. Em û dinya ne. Her însanekî di dinyakê de dijî, di civakekê de dijî. Mana wê na divê pêşî Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye Allahumma ğfir lî ve limen semi'a duaî. Û hinek ayetê pîroz dibêjin ewilî ji dest xwe pê bikin. Yanî qû enfusekum we ehlîkum naran, xwe û pêşî xwe, nefsa xwe û ehlê xwe ji agir biparêzin. Ji bo wî awayî divê pêşî karê qenc bi xwe bê kirin. Yanî mesela, zerarê nedê çavê xwe, zerarê nedê guhê xwe, zerarê nedê hêza xwe, zerarê nedê zimanê xwe. Yanî ev bedena me emanetekî Xweda ye li cem me ye, gerek e em emanet em hey ji vê bedena xwe hebin. Îce bê çawa em hey ji bedena xwe hene, em xema bedena xwe dixwin, em naxwazin serma bidê me, em naxwazin germ bidê me, em naxwazin birçî bimênin, em naxwazin tî bimênin, em naxwazin eziyetê bibînin, em naxwazin nexweş kevin, em naxwazin birîndar bikin, em naxwazin qezayê derbas bikin, em naxwazin feqîr bibin, em naxwazin xizan bibin, em naxwazin mihacir bibin, em naxwazin û naxwazin û naxwazin û li pey here. Va Qa tiştê ku em ji bedena xwe re nexwazin divê em ji civaka xwe re jî nexwazin. Lewra Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam dibêjê, La yu'minu ehedukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbe li nefsîh. Kesik ji we îmanê nayênê heta wî tiştê ku ji xwe re dixwazê ji hevalê xwe re jî nexwazê. Yanî mana ma yuhibbe li exîhî hevalên hêja, temaşevanê hêja, biraderên hêja, Xwişk û birayên hêja, ez her car tênime ziman. Yanî ayetê Qur'ana pîroz jî û hedîsê Qur'ana pîroz jî hemû bi munasebetekê, ji bo sebebekê, ji bo sedemekê hatine. Li gora zemanê ku hatine, li gora zemanî zemînê ku hatine, li gora amacekê hatine. Îca kelîme mesela weke teqwayê, weke ax, ax Gel qewran me hene yanî her car bi armancekê hatine kêr anîn, hatine gotin waya hatiye wehî hatiye. Îca mesele di vir de di vir de la yu'minu ehedukum heta yuhibbe li exîhî ma yuhibbe li nefsihî di vir de exî yanî biratiya însanî ye ne a misilmantî tenê ye. Yanî qencî bi her kesî tê kirin. Ayet hene, hedîs hene, tedî dibê dînê mezlûmî nayê pirskirin. Însanekî ku zulmê lê were kî bê, çi kes bê, çawa bê tê di hawara wî herê hawara xwe bigihêne te. Însanekî ku hewcedariya wî hebê bi arîkariya te û hawara xwe bigihêne te tê herê. Bira bawermend bê bila ne bawermend bê. Bawermend bê ji xwe bîr û bawerî yek e, ol yek e, hemû tişt yek e, hiqûqekî manewî însanî heye. Wextê ku ne bawermend jî bê ji bo ku merhemeta Xweda, merhemeta misilmana, merhemeta îslametiyê bibînê dilê wî nerm bibê bi bal îslamê ve, bi bal Xwedê ve yanî. Wextê ku ne bawermend jî bê. Lewra, lewra Xweda di dinyayê de rezaq e ji bo her kesî, mafê însanetiyê, mafê jiyanê, mafê heyatê ji her kesî re weke hev in û di axiretê de Xefûr û Rehîm e ji bo mumina, Şedîdul Îqab e ji bo kafira. Xwedê Teala me biparêze. Yanê di dinyayê de Xwedê Teala pêkhateyê hewcedariyê her kesî pêk tênê. Û di axiretê de jî bi merhemeta xwe bi bawermenda re dike û ê ne bawermend jî li gora emelê wa xerabiya wa li gora ewa wa cezayê wa dide we yanî. Xweda Eze we Celle me teva bigerêne ji bawermendê rast û dirust û mukafata rastî û dirustiyê bide me. Bi vê munasebetê yanî dînê Îslamê Dînekî go ji her kesî re hatiya. Bi vî şeklê em dibêjin xêrtirînê afîrênderan, xêrtirînê însanan, xêrtirînê mexlûqa kî ye? Ew ê go îmanê tênê û qenciyê bi her kesî dikê. Qenciyê ji her kesî re dikê. Bê çawa ji nefsa xwe re qenciyê dixwazê, ji civaka xwe re, ji dinyayê re, ji hemû kesî re dixwazê. Û li gora derfetê xwe dikê. Yanî ew însanê ku cudatiyê têxê neqebeyna însan e di mesela arîkariyê de, di mesela qenciyê de ne rastiyê dikê. Xwe dixapênê. Lewra ez gelek cara tên me ziman, ez di vir de jî bên me ziman, temamê mexlûqata li cem Xweda wek hev in. Dilê xwe da ha weke va tiliyê desta ez gelek cara tên mezmên. Bi teva dişewitê. Yanî êşa kîjan tiliyê dijwar e, êşa yekê jev ne cudatir e. Êş êş e hemû weke hev e yanî. Ama belkî em dibê tiliya qelîçkê evana wextê nebe jî destê merev zêde astengî çênebê. Ama ev tiliya gizrê ku em dibê tiliya gizrê wextê ku nebê astengî gelkî dest te çêdibê. Yanî temamê mexlûqa Xweda Ezewecela dilê wî bi temamê mexlûqê xwe ve ye bîla teşbîh weke bavekî weke dayikekî ku kezeba ewladê wê hemû yek e yanî. Ama ê ku vêca îtaetê ji Xwedê re bike weke ku me gotî îmanê bênê û emelê salih bike, qenciyê bike, bibê ji qenca mukafata wî wê bibê çi? Bibê xêrtirînê afirînder e. Xêrtirînê mexlûqa ve ji wê xurtir çi heye yanî. Ama ê ku vêca îmanê newênê û emelê salih, emelê qenc, emelê pîroz neke û weya xwe te îmanê bênê bê ez mu'min im û emelê xerab bike, xerabiyê bi însana bike, ew îman ji wî xilas nake. Erê li cem me em dibê mu'min e, em nikarin haşa wî bê muşrik e waya kafir e, em nikarin wî ji dîn derxin, feqet ew îmana bê emelê salih kesî xilas nake, em xwe nexapînin. Yanî divê di vir de di mesela îmanê de û di mesela qenciyê de em vekirî bin. Yanî îman anîn bi xwe re weke ku me anîn 10 xal anîne ziman. Di vê ayetê de ev 10 xal in em e dever nedî de xal nedîne jî yanî. Eme bi tevayî divê însanê ku îmanê bênê îmanê bi temamê emr û nehiyê Qur'anê bênê. Yekê îstisna bike ew nebû mu'min ew nebû îman anîn. Û digel îmanê re dû ve îmanê re heme li pey çi? Yanî çiqas ayetê ku eleqederê îmanê dikin di Qur'ana pîroz de ayet tên di heqê îmanê de hemen di pey wa re emel tê yanî. Wesfê îmanê tê, wesfê mu'mintiyê tê. Ew çi ye? Bi tevayî di vir de bi kurtayî hatiye bi tevayî hatiye gotin gotiye çi? Gotiye emelê salih, emelê qenc. Weke me gotî ji emelê qenc çi ye? Ew e tu qenciyê bi xwe bikê û bi civaka xwe bikê. Tu xwe ji xerabiyê biparêzê û civaka xwe ji xerabiyê biparêzê. Ew kesê ku bêjê ez ê xwe tenê parêzim ama eleqê min ji civakê nîna ewî îman bi dînê xwe da naniya. Ev vekirî ez dibêjim. Yanî îman anîbê jî xwe dixapênê îmana wî xilas nake. Xweda Eze we Celle me teva bigerîne ji wa mu'minê rast û durust ji wa mu'minê ku emelê pîroz dikin û dibine xeyrê afirênder e. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Bimêne di xêr û xweşiyê de.